Varbaş Kurdistaniye Neja Sernavê Rêveberiya Çarpel Medya Silav û Rêz bêviya ku îşev em bi hev re sohbetek bernamakî xweş derbas bikin em dest bi bernama xwe dikin. Ez ji hevalê re jî rica dikim bira mîvanê me bînin ekranê û em dest pê bikin. Îro sê mîvanê me hebû û havalekî Mehmed Saîd Temel bawer dikim problemek wî teknîkî heye ew ê anka beşdar bibe. Lê du mîvanê min anka li stûdyoyê ez ji rêzê wan bidim naskirin. Ji alî çepê Rêzdar Wehîd Abayî. Rêzdar Wehîd Aba berdevkê PZK'yê Platforma Zimanên Kurdî. Kêk Wehîd tu bi xêr hatî? Navxêrê te bin, sağ bin, spas. Mîvanê min îdin Subhî Özgen e Rêzdar Subhî Özgen serokê Hez Kurdî. Kêk Subhî tu bi xêr hatî? Dembaş keke Siraç û dembaş Kurdistaniyên hêja. Kêk Saîd Temel bîstek berê min got bawer dikim ew hinek problemek wî teknîkî ew ê beşdar bibe. Em berî dest bi bernama xwe bikin. Îro li Diyarbekirê Çarpel Medya û Kovara Dengê ji bo Rêzdar Şêx Saîd Efendî û Xalid Begê Cibrî konferansek li darxistibûn. Em jî ji vir her du şehîdê xwe û hemû şehîdên Kurdistanê divê riyê de şehîd ketine bi rêzdarî yad dikin û dest bi bernama xwe dikin. Kêk Subhî hema em tişte dest pê bikin. Cenabê te bênezerî ve tu pir çalak e xwasî ez te dişopînim divê hele bi taybetî jî divê ew de divê mijarê de tu gelek xebatê hêja dike. Ama destpêkê em hûrik hûrik dest pê bikin. Çi xebata we di kîjan astê de yê hûn li İstanbulê we gelek çalekiya hûn dikin wêneyên we hene vîdeoên we hene hinek em dixwazin cenabê te bira behsa ew xebatê xwe bike û divê Kurdên li alî ve li diasporayê li Kurdistanê çi bikin hinkî behsa wan jî bike bira millet karibin qeyda xwe bikin çünkü heta hevdê mehê wext heye. Em te gudarî bikin Kêk Subhî. Erê, ez muhakî dest pê bikim. Ji ber ku yek statûya me Kurdan hê di alî desturî da alî anayasayê da tune ye. Yek ji wê bûnê. Yeka didiya ji ber ku cara yekemîn rê li ber em bibêjin derî li ber perwerdehiya bi Kurdî jî vê bibe. Vê devleta ku bi heftê salî Kurd tam înkar kirine van salê dawî çiqasî bi fermî înkar tune ve jî fiîliyatê da hê bend û siya bandora bişaftinê û înkarê hê heye û ji 2012 vir da jî rê li dersa Kurdî vê biye lêbelê hê li bajarê herî mezin ê Tirkiye û bajarê herî mezinê ku Kurd tê da dijîn 5-6 milyon Kurd lê dijîn mixabin hê hevek sinifka Kurdî ve nebiye. Ez vêya serî da vêjim sala ewil vê biye. Sala ewil vê biye lê paşiyê ji ber alîkî da ku devletê vî mafa baş bikardanîye alîkî da jî kêmasiya herî mezin jî kêmasiya me civata me Kurda vê gav polaka dersa Kurdî tinîne. Ev ya mişxura kir dert. Tişkînê jî bibêjim di van şart û merca da dibe ne tenî meriv çalak bibe berpirsyarî ne li ser meriv berpirsyarî bibîne yani xebat ji xwe gere meriv xebatê ji xwe farz bibîne. Ez bi xebatê xwe bi nivîsê xwe bi hewlê xwe dixwazim viya nîşî civata Kurdan bidim. Çünkü piranî Kurdê me hene rûdinên daxuyanekî didin gazî çapemeniyê dikin daxuyanî didin gotinê xweşik dibêjin em perwerdehiya Kurdî dixwazin
لی یک دبستان نه چونه خیدا زاروکی دبستانه کی نکرده یک داخوازنامه کی نکرده خیدا دولتی هنیک انسانی مجی هنه دوین امنیت پرورن oda Twitter'e و falan bebada genge geçi qeyrini derdixin نا كيك ve hafteye ki ve ez verme be mesela fırsat ve tamam ve daroja dest bekiriye ya em avqasa bank dikin em edin İstanbul enendik der seki vekin yani mıxabın keymasiye mehene emji havl dedin belki bibne vesile jibu ku de asteda edin zengin jibo dersa kurdin ji ve bibin o jwe bune ji mel İstanbul'e jxora harem ki ev kevşkir mego qabata menage herci bira bara civata meclis servedir ve jwe bune mego eml navçe esen yurti isal xabat bikin o em xabatçı dikin نا كيك سبحي قاعد جنابته جو قالك مالبات ياجي درو دور دوی خباته با آوای کی گرم لی میزنا کن یا جی ارکیم خواتینی خو بجیناین گلو دورده فاکتورا هن آلین سیاسی لدجی و پروژه درد که او فاکتورا کی سرکنن اجبوی و که پروژه درسا بجارته بسر ناکه و فاکتورا ویجی تنهی elbet faktör heye ez servi viyab vejim eğer devleti vimafa aniye berpersiyara heri mazın ser devleti li ser vezareta perverdeyi ku baş bir kar bine vezareta perverdeyi jber ku mexabın siyaseta mekurdan ve çaxi ve demi boykot kır o ve gavji prani je dur diminin evya pırxvaşa devleti hat mamoste rahmetli Kadri Yıldırım gotiye ki vezaret perverde ra gotiye ki ve yani dibistani navin teri nake çima dibistani sereta lise janayının vi gotiye mi mamoste kurdi bira mezun bibin derçu bibin hazır bibin o em materyala hazırkin dibistani navin da emi binne dibistana serete o eva lise li mixabın sala avul ku vasaki derbas biye aynı mamuz wezareti veziri perverdeyi bdevi xwe rahmetli Kadri Yıldırım ra direce ki em de fikrin emi çavaj haqqi vi bari vi derdi derkevin o ev boykota ku vekir bu imdada mera bu çare yani etxwazim civata kurda viya bibije jwe buni اینی ام گره بزامن کی کو ام boykotçi bikin em li kenar jî bisekirin ve 10 sale 12 sale 13 sale me alternatif kadın jî ne diye o devlet jî daha az peş ve neçe jî buni eğer em civata me kurda me sal avul bda seri vega isal ev qasabet 3-4 sale em çalakiya dikin medya civaki o televizyonu Kurdistani ve dine nasandın he teze hatiye 35,000 jî başe 35,000 zar yeme dersa Kurdî dibînin ya başe lê eğer ki bawer bikin eğer ku civata Kurd xwayî li kara derketa ana belki gav verdersa mecburi çûbû binê min îrod nivîska xwe tişkî wihakî got min got ki ji bûy ku tirs û xofa li ser zarokê me Kurdayê bêjkênandin û ji bûy zarokê Tirk jî zarokê Kurda êdin normal bibînin ji bûy normalizasyonê jî dersa Kurdî giring e ji wê bûnê ez dixwazim yani înî evê siyasetmedar dibin şaxis dibin kî dibe bibe eğer heta niha xweşviya dûr xistibe înî bi tecrüba we hat femkirin ki ku xwejiyê dûr xistin an boykotkirin an protestokirin kar nîne elbette em bi xwe komela hez Kurdî em divên bira Kurdî bi zimanê fermî em divên Kurdî bira bi zimanê perwerdehiyê lê vêga vê derfeta jî heye gere em vêya baş bikar bînin bi kurtasî gere civata me jî wisa bizanbe em li Stenbolê jî van xebata dikin rihet nîne heta niha tirs zêde bû me îsal xwest em wê tirsê bişkênin hêvî dikim eğer xebatê me baş li civata Tirka û Kurdan bên bela kirin yani me hinek xebatê baş kirin
و دوێرێ دا mesela weşana ne tenê wêne ye دوێرێ da case heviya we perçekî ew bavêtekî heta ez perçekî bavê jim navberê da jî eger bêdayîn meriv nîşan bide yani berdibistaneke fiîlen xebatkî mesela ew kir ez dixwazim eger ku ne bi tenê wêne eger ku imkan hebe hema hefka kurtasî çend saniye ez bavêjim eger case bu meriv kanî ya bîne ew kî ya heta kek sibîd heta wana bavêje ez vay mîvanê me din hatiye ez jê devam bikin erê mêvanî me nê jî serçava rahat keke Mihemed Saîd tu bi xêr hatî Tamam dengim te uyduğunu mu? Psikolojik. Belê belê Hadi başla. Tu bi xêr hatî Der çava musabın gonan te baş inşallah. Baş. Em ji kek wahîd dest pê bikin kek wahîd tu wek berdevkê platforma zimanê Kurdî kek subhî behsa hin tişta kir astengiya kir behsa boykotê kir hûn vê evê çawa dinirxînin rewş di kîjan astê deyî wek platforma zimanê Kurdî hûn ji vê xebatê memnûnin hejmara kek subhî got 35,000 35 milyon 35 milyon nüfus 35,000 hûn çawa dinirxînin em te gudarî bikin kek wahîd Yani mesela dersa bijarte du aliyê ve hene alî ki yani du nêrîna siyaseta Kurd û ji alî ki astengên ke devlet yan jî yên ke xwe dixin şûna devletê yani müdürên mekteba cîgirên müdürên mekteba yên Millî Eğitim Müdürü vana tevde bi xwe astenga derdixin yani em bêjin ki ya forma baş yani em bêjin tişteke jê pê fêm kirin wî habî forma çênakin û yan jî forma ew bi xwe nadin malbata yan teleba ew bi xwe li gor xwe tije dikin û tu carî jî wexta van îşa dikin tevde jî ji bo dersa Kurdî millet nejêre yani mesela bak numune bêjin ki salî çûnê ji bo taxa ke ez lê diman min pêncî dilekçe sınıfa şeşa top kiribû û yani hem kurmancı û hem zazakî me top kiribû heta em bêjin ki heta me form bi mektebê rast kir ez 5 cara çûm mektebê û wek dibê müdürê mektebê cîgirên müdür û nizanim çi tevde jî Kurd bû û li wê mektebê du sendika hebû berpirsê wan jî Kurd bû hem eğitim birsen hem eğitim sen her du alî jî Kurd bûn lê tevda jî ji bo ke dersa yani polê venekin çiş destê wan hatin kirin yani me bi xwe dilekçe birin dan yani bi malbatan me dilekçe dan mektebê müdürê mektebê lê müdürê mektebê yani em bêjin ki mamostê dersa Kurdî tune û hiç veya ne biriye ne daye Millî Eğitimê jî yani ji xeynî min jî gelek însan bi serê xwe jî belkî însan çûbûn ders bijartibûn lê yani min çû wan şikayet kir hiç wek cîgirê müdür got wele ez wek dibê te tebrîk dikim ez jî zaza me te ji bo zazakî di vê formê de cî bigire te çend cara tu çû hat te ji wan serrast kir û te însan tu çû malbat te îxna kir û ji bo ke dersa bijarte di vê mektebê çêbive lê berê müdür wan dilekçe we nebirin mektebê jî îşe ev ê çi ye yani tabii berpirsyarê erê siyasete erê dibê yani em bêjin ki
باروی مدوی وان نقطه ده آلیکار بن و گلک لیج برکه سیاستا yani em bejin ki Kurdayên ya herî mezin li vî îşî dûr dinêre yan jî li dije bir rastî saziyên sivîl jî wezîfa xwe nakin, baro jî wezîfa xwe nakin û gelek em bêjin ki mesela em bêjin ki niha ji ber ke ez me goya tiştêke serê min derbas ve çûm piştîke em bêjin ki pol venebû çûm wek dibê berpirsê sendîqa ya ke li mektebê piranî bû tüm belsen me goya û hûn Diyarbekir pêncî cî hûn pankarta dinivîsînin tüm belsenê dibê eğitim birse pankarta dinivîsînin dibê ez hem dînê xwe hem zimanê xwe hildibijêrim lê belê yani me weqas dilekçe de ve yani hûn lê xwedî derneketin û evana mesela müdür êdî yani vanda tümne hesiband û çêk nekir. Yani divê mere disê alî yani tabii evana li Kurdistanê li Diyarbekir û bi destên Kurda vê havî dikin. Li İstanbul daha bêtir zehmet e li alî Türkiye zehmetî vî îşî pir zêde ne. Lê yani divê yani em jî wek hem platform jî û wek em bêjin ki hûn dizanin platform ji neh rêxistin û partiyên siyasî pêkî. Lê herkes li mesela dersa bijarte wek hevdû lê nanêre. Erê em neh partî ne lê berê ji bo dersa bijarte êke derdikevin kolana êke xebat dikin bi rastî pir kêm in. û ev kêmbûn di xebata dersa bijarte jî bi xwe re kêmaniya tîne. Yani eger em tevdên Kurda wek terefê Kurda em ji bo em tevde dibêjin ji bo me xebata esasî fermîbûna zimanê Kurdî ye û perwerdehiya zimanê Kurdî ye. Lê belê dersa bijarte jî wek ferseteke wek gaveke merev wî havî lê binêre. Niha em bêjin ki yên ke dibên em dersa bijarte qebûl nakin û paşê du mehşûn de jî tehev nêrî dibêjin çima mamosteyên Kurdî tayîn nabin. Ya tu dersa xwe nebişêrî, tu xwedî li zimanê xwe dernekevî, tu çêk nekî, tu yani em bêjin ki dewlet zaten naxwaze erê ders da yani maf daye lê belê wek kekse pêgo yani ew naxwaze zimanê yani zimanekî dinin pêş keve û wek bi wê zimanê ders bê dayîn me jî wek di tefsiya zêrîn de ev firset daye wan. Dibên Kurd zimanê xwe nabijêrin ji bo vê jî em bêjin ki mamosteyên ziman jî tayîn nabin. Mesela em bêjin ki heya niha êke wek mamosteyên Kurdî jî tayîn bûne sedî bîst û pênc sihî wî paşê yani em bêjin ki wek mamosteyê Kurdî tayîn bûye paşê wek xwe guherandiye. Wek memûr cê xwe guherandiye bûye memûrekî tişkî dinê. Ya jî mamosteyê em bêjin ki fenê ya jî tişkî dinê yani mamosteyê Kurdî jî yani Kurdî jî nake. Yani ev jî problemek dinê. Yani devlet bê heya niha weqas em bêjin ki mamoste tayîn kiriye lê belê sedî bîst û pênc sihî wî jî divê em bêjin ki meslekê de jî nemaye. Yani lê yani em bêjin ki me goya ev jî dersa bijarte jî gaveke divê em li vê gava xwe xwedî derkevin ji bo ke em tevde zanin yani ji aliyê UNESCO zimanê me yani lehça me zazakî wek dibê
de asta dibêjin mirinê de ye ber mirinê ye wer zamanekî wer tê qebûl kirin lê yani wek dibe ya çêka kurmancî jî berbûyî havî dere zaman heta zarok bi zaman nepeyvin zaman hêdî dimire باشه ji bo zarok jî bi zamanê xwe bipeyvin عالیتك dersa bijarte ew jî ji me re firseteke باشه امي ديسا فجر عاليته كيك محمد سعيد كيك محمد سعيد لباتماني ريوش شوايه جنابته و درسا بجارته شوا دنرخينه قالوا العالي وجي لباتماني آستنگي هي يا جي روشا شاگرتين لباتماني دچ روشي دي قانون که آگاهداری بدمه میکیف خوش فرمو کیک سعید مرس والله وقت كهوالا قوتي هر دري عين işte Aslangil İstanbul'e ve Diyarbakır ve Kırbil Batman yavuştun. Sabah lüreç min bejavuştun. Ben yazid dvi havayı bejim. Zamanek droja ilode şubuk bimine undana ve ditişt hede. Yek gere idara mervebe İdare dese merve ve bütçe merve vak başvuru Kürdistan'ı. Yani devlet merve kumer zamanı ko peşte ya diyor muntazanın İbrani yani Yahudi, İsraili 1400 salidir ve mal sürgün eman eva yoktu hatta mala ko deri Kur'an'dan lider ve Kürdistan'ı Kürt bul. Türkistan'ı Türk bul. Arabistan'ı Arap bul. Beli yoktu eva deri Kur'an'dan kedna khani ko İbrani bul Yahudi bul. زمانه حاضر شخص زمانه كده مقابل اف ما كنت انا ابجتنا اف حسكرنا ولات وزمان اف او مرتنا اف هروستامتنا اسماعيل بكشي خوجا قال زرا فيش مرات بيجا باشوج بيجا فيش بيجا كانوا كرد ملت پرور بن گرم زمانه خاصمي گرم زمانه خو قلم ناك جامونه سل ددا بجارته اول دواره دولت ده بيجم دولت هر حال جبو شعبه ميراش جبوك وام زماني خو پیش ده ببن جبون زماني خو هيفن جبو بي هواي اف درس ناقص يا مكتبه يلو ترتا كردي وكربه هر حال نكو جبو والله كرد گنانا بلا زماني خو گداري كن بلا دنگبيجي خو گداري كن مثلا هذا او جوري خو ري بازي خو جوري سياسه خو او دكن شي دولت ما في شي وتك الدجي ابا بيجي بني وازنا نجات برستم انا كردي مي كبار نجبوكو بيستري واي شي كبني أواز سربستكم أو آلة دولة ده أمينا بدنا وياك جاء من سر روشا خباطي خو وقل لباطماني يعني إلو قلي ما كان صار في خباطي تكن أذكار مصابيجم هنا جي هنا قد شو هاي جبير شتننا أو قاس خمسارن أو قاس كو صفرن أو قاس كو جمدينا صارن وك برشاق قشمنا شو بيت درسا بجارته چه درسا kurmancı çe halala evci çeydi yani usa cehane dudu hena kana zanın beli heydi tırsın ya de be gamilo xalve derse qaydkin sbe roj devlet ma bifitle şey o boyutuna bilavanaka beli şey tuat şey bu ne heyci jüveci tırsın hena cehane jwaran khame yurub devlet yerine vakaberi ve ibrahim jikoti مكتب هذا مديرين إدارجين هرد الدسوادة ولا جوابين قالك جوابين هاي اللي خرطين يعني أو محبة أو كيف ولذته محبة ولاطي وزماني وإنسان وخدينة دايوا ورا تنية ورث ما تشتكي حزنك مر درباري ويتشي دجي خصاص نابه مرو نابينا يعني أو شي خدينة دايوا ناك هناك شي فيك ضعف جينا شو كان مالا بباشا زي زاركي خويتم بلي والله زاركين بيفكجيم كلين زانه هاد تشمت من متبعجنا تشمت متقاهرين محلاك وزليمة المرج جندك بو حتى امازون بينا الجنديمة تركيتنا حتى بازازا بريجي لزابوخي جنديمة تركيتنا بو ايرو اتشما قال مالا يا حرات بي والله زاروكا بشي مجيد بيب كردين زان كاتشوك يعني مرب بقهرة مرب بقري مرب يعني اف جراسيك مخابن ام بكن لكن ابراسيك ايجام شركن مثلا خباتي مثلا والله ممكن بارتي سياسي
çi partiye ku hebe yani êku me qebûl bike êku mera bike em çine sendîqa û saziya berê vêga birayekî basa sendîqê kir eğitim bir sen eğitim bir mesela henek êku mera karî dikin hene û êku dibe herê işte xwe dinebeşî hene fakat dîsa jî em çine va partiya kesek nema ku neçûne mesela sê roberê ez mêvanê da parê ewana ka meşek Batmanê dar xist ji bo vê meselê sara çûyî jî parlamenterê wê Batmanê em hewrekene têkiliyê me goyan em partiya siyasiya nenêrin madem û li vê dersê xwe yî dertên em ê bi hevrevkariyê bikin em bu çûne civîneka wa jî ye bu çûme civîna wan ka heta qurseka Kurdî vekirin me qurdela wa biryani me ku ji bo zimanê Kurdî be em li siyasî û li ewka we nanêrin ya duwa mesela hene rêstinê weka me li Batmanê nûbar heye eğitim sen heye Arîder heye Komal Ahmedê Xanê heye beşek ji barwa Batmanê heye evana jî divê mizarê de xesasın xebatê me bu ara jî em wan tên têkiliyê hez Kurd ana ez bawerim Batmanê bûne dal Kurd ew şevqetiyan e Beşa Feyzî Bulgan ez bawerim dal Kurd e li Batmanê hebek doy hevalek doy hene ew jî ana çiqa bûne endamê dernekam jî Komal Ahmedê Xanê jî belê ser navê dal Kurd divê xebatê dikin mesela em çûne mekteba me broşor beya kir Wallahi rast hene müdürê mektebê hene zahmet dixwazin ku mera bin alîkar newêrin hene ji jî nexwazin ew jî hene ew ji rastiyeka me Kurda yani çünkü em vê jî zanin ku rêveberiya mekteba bi giştî destê êyê nêzî iqtîdarê dene müdürê mekteba rêveber destê wa dene ew jî hinek jî dilê wa bixwaze jî newêre çünkü çend sal berê ji derneka min 4 hemala şikar hatin avêtin derneka min Ahmedê Xanê endamê min zafî mala bûn îmam bûn îmamê resmî bûn 4 hebjo hatin avêtin di ewka wa de mesela di sûcê wa de ku berhav zimartine te vî kiriye çend hebjî mamosta bûn mamosta mektebê bûn ew jî 10 hebjo wa jî şikar hatin avêtin diya mamostayekî wa de wisa dibêje divê ji bo dersa hilbijarte xelqê tejwîq nevî jî sûcekî dibiye sûcî dijmêre ne wî ye ne jî wî sûcî wî îxraç kir belê çend sûcê din dijmêre atîşûyî HDP tevî kiriye sûcek jî ev e xelqê teşwîqê deza bijartekî yani wî jî dahî sûc dibîne öğretmenê muallimê ku vî tiştî bibîne mamosteyê ku vê bibîne nikare ji min re vê mesela vî bêjim çend sal berê me di nava lîseyê Batmanê de tamamê lîseyê Batmanê tevê qeza me pêşbirgeha helbêta vekir zimanê Kurdî tamamê lîseyê Batmanê tevî navçeya me vedkir 200-300 helbest mera datin me va helbesta dikire pirtûk me sê sê zarastê çêkir ana sê pirtûkê me hene ev zarokê me Batmanê ku va ew kajmara hîne hinek mamosteyê mektebê mesela çûme mektebê mamosta dît ew jî mira pazda 20 zarok tanî wa xortatanî wa teşwîqtir şîr danivsandin yek do jwanaka ev bû sebebê ev bû sebebê îxraca wanak malum e ya devlet yani em vê tev jî zanin em jî tev zanin devlet vê meselede ne samîm yani ne rast e ew îca xelqê me ji vêna tirse yani îca wallahi ayaku ez vî bêjim weka mesela İbraniya gele em min vî tiştî min bat tamamê ez ê sibê swar me Diyarbekir li Batman wîrê ser ziman civîn hene çend derneka me dawet kine daîm diçim ez daîm vî tiştî dibêjim li Batmanê be li wir be çi partiya ku çim bi tesbîq bi tehqîq jî partiya HDP çim dibêjim wîro bê dem partî ez bên binêre gelê Kurd bi giranî li payî wê dengê we çi xelqî çend heb ji pîreka ji xatûna saziya çêkin mala bigerin felaketeke ji me re zarokê me tep Tirkî xeber din herkes mala xwe de bi Tirkî xeber de îro Batmanê em sadî 65 hefteyê deng derdikin ev zarokê me tenê bi Kurdî xeber din bas em tenê di mala xwe de bi Kurdî xeber din bas lê mixabin wî jî nakin yani çûme Diyarbekir li vê civînên gotiye yani dibêjim kesek nabêje diyar me sibê dîsa ziyarim ya huda parî kadî heye ez ê me her duwa jî ez ê vê jî jî bînmez ma ya ji bo xatirê xwe di mala xwe de bi Kurdî xeber din di mala xwe de bi Kurdî xeber din zarokê xwe de bi Kurdî xeber din îro mektebê me tinin îdara me tine
tiştekî me her Bakur li Rojava inşallah ve şevvel başvur ve elhamdülillah li Rohlat û Bakur tune ama mala xwe de karim zamanî pêştin em mala xwe de karin zamanê xwe parêzin eger ku neslek dojî em dewam kin ev keda mî miletê me vaxwî nava zorûka mehaqiq wel haş neçe mehaqiq wel haş neçe piştî ku dünyayê destê xwe dirêj mekî dünyayê destê xwe avê te me ku were ser siyaset em ê vê meselê xeber din ez bawerim yani îdî divir de barekî girand keve ser milê me jî metava jî û em hev hişyar gidî zimanê xwe xweyî derên gilî zimanê xweyî derên ev derza hilbijarte çixaşim ne endik vejî çixa ne heqê me ne ev vejî ama gelî em dê xweyî derên bê باش کێک مەحمەد سەعید ئەمێ دوورە vegerin dîsa cenabê te hin pirsê dincê pirsin kek sepî wer maliyê te kek sepî cenabê te yani tu xwasî ku ez te dişopînim di vê mijarê de tu xebatên hêja dike dixwazim pirsek ji cenabê te pirsim anka dewlet asengiyê derdixe aliyê siyasî jî asengiyê derdixîne gelo wek serokê Hezkurt qet tu çûyî cem ev em bên der û dora Dem Partiyê û evên ku dibêjin em hewcedarî bi dersa bijarte Tuneyê qet tu wana te sohbetê kirî sedemê wan çi ji bo çi nahêlin ya jî teşvîq nakin anka gawa kek Mehmed Seîd behsa ya rewşa Batmanê kir dewlet ji alîkî astengiyê derdixîne astengiya wan çi ya jî ew çima naxwazin ev dersa bijarte qebûl bikin yani ji alî ew ê jî merî bifikire bi seda bi hezara sibe ev mezin bibe mamosteyê xwedî îş û kar bin ew ê zimanê me pêş de biçe û merî bingehek çê dike wek ji alî daxwaziyên stratejîk tu kes nabê ji dersên bijarte tiştekî baş e em dibên îmkanê ev îmkanat vê millet hîn feretir bike ji bo dersa ji bo mesela em bibên bira zimanê Kurdî zimanê fermî ya perwerdeyiyê viya wek gavekî yekemîn e ew çi dibên gelo gerek çawan tukanin ji me bêjin Keke Sirac gerekçe kê çi dibe bira bibe a Dem Partiye AK Partiye devletî ez viya vêjî ez dikim kê derê rexne dikim ez çûm wezareta perwerdeyî par tenê deh mostekiribûn kar min daxwazna me kir randevu xwast ku em talibê xwe bivêjin mala wan aveve em xebûl kirin öğretmen atama daire başkanı bizzat ez çûm wî got işte tercihên dike min got binê başkanım eger hûn mamoste nekine kar milletê jî tercih neke yek em bibêjin dem dibêje wakî ew dinne dicîdane înî ez ji wan re dirêm înî tiştî ku em êde zêde li viya niqaşî bikin tune ez înî di pratikê de dîsa îsa jî mesela ez yurtê xebat kir em çûn Dem Partiyê jî CHP jî AK Partiye jî ez viya bêjim piranî siyasetçî hayê wan ji viya tinîne en düzeya mezin da ez rast têm ku hayê siyasetçiya hê ji vî heqî tuneyê ez çûm sendika bilga esen yurtê sesê başkanê wê hê digoxe mamostekî xadî nestan ez müsaade kim kevin nabêne ji bo tu rehettir bike yani partiyên siyasî ne wek hevin ha yani divê merî wê ferxêkî Keke Sirac binê înî em gerek qeyd û bendê ser dersa Kurdî bişkênin sê rojê me maye binê vê gav li vira kekê wahîd kekê mamoste xêrat serçavara em ê nêza hevnaz bikin ji dûr ve hevnaz dikin sê rojê me maye binê em înî dizanin tu dizanî kî ku dersa Kurdî çiqasa bela bibe ji bûyî statûya Kurdî li dijî bişaftinê ji bûyî normalizasyonê baş e em teviya dizanin em binhêrin vî sê roja çawa bikin binê vê gav nivîskarkî me a hêja ji min re got kî û evê tornê min dersa Kurdî bijarte ama mekteba wî gotine bela ders ve nave me nejartiye gotine me jêrim nejartiye binê ez rica dikim bira hemû çalek wan hemû siyasetmedar li nivîsê min diqat bikin ez dibêjim kî
كل دبستانكي صنف في نبوجي يك حابك بوجي بنه بجارتن چما برا هجمارا بجاره بلی ببه جبوی پلانامه ویا لازمه جبوی چاپ کرنا کتابا ویا لازمه جوی بونه اگر که دبستانه که گوت قادرا ماموستتنه گوت کس نام بجیره گره امجوارا ببیجن که ماموسته من مدوری من ت داخوازا من بکه قیدا خو برا هر بر قیدا وزارت پروردهیه ام گره ویا ببیجن یک ام ایدن از چون دم اسن یورتی başkanı ve gobala 2 سال از دچمه مکتبا مخواستیه بجیرم نکردن خیلی مگود او حکی بکن مدعوت کردنات لیت جنابه سیاست دمی حتی مرکزاوی میجی خونک بهر نبی و صابه از en زیده جوارا دویجم بیرار از چون که بمشم انقره جبوی ستاتیا زمانی کردی جبوی سالوگر صدامین و devleti ری ندان ama em araba خودشون مش grup başkanı الخيوان راگو مش مرال خانم راگو که از گودار کرم گوخی کت سری لی ناگوارن ama tabana van ini dixwaze ez viya dibînim ez parçum Basalatin Demirtaş inşallah rojik beri deri ge azadiya xwe hayî wî xebata metine bû pir kêfxweş bû me 2 saeta xeber da got xwazge avukatê min va xebatê we ji me re bigotina pir kêfa vana em îdînê viya dizanin li dijî bişaftinê li dijî qeyd û şertê ku ser me ne gere em xweyî zimanê xwe derkevin riya herî giring jî derse nivîskarê ku rûdinên pirtûka dinivîsin gelekî xebatê bi qîmetê çapxanê me Kurdîn gelekî xebatê bi qîmetin hurmet dikim ji hemyaran lê ez rica dikim wexta dersê jî bira ravin herin zarokê bikine qeydî bira ji malbatîkî re bêjin bira ji dibistanekî re bêjin vîdeo ki min par vekiriye eger ku me temaşe nekiriye ya ne karibû ana bînî min hêja avê li İstanbolê hettanî sê roj berê 4 roj berê form bera nekirin ya ez hêrs bûm min got ez filan kes ez ji bo heqê vê dersa dişxunim ez ban dikim wezîrê perwerdehiyê û hemû dibistana eger ez ê sivê mekteba bigerim pêşemiyê par vekirim pardon êvarî min got ez ê roja îniyê bigerim eger dibistaneke ku dersa Kurdî nekir ve formê xwe û bera neke ez ê wan bin me wezareta perwerdehiyê ilk navçeyê ez ê wan bin me dozgeriyê ew bela bû li Esenyurtê vêgav ew bela bû ez bawerim li Tirkiye jî bela bûye ya jî evê bela bibe min Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan etiket kir medyayê da par vekir xewat wahakî gerek bikim pêş va bibin hevalno em bi servan da nerin ew ê bibêjin ki Kurdê me jî bitirsin Kek Subhî dengê te çû Cemidi. dengê te çû Kek Subhî Kek Subhî cewê ket kek wahîd dengêm tê te Belê baştı. kek Subhî cewê ket kek wahîd em cenabê te gudarî bikin bîsek berê te got neh partî hene Kek Subhî jî rexnak yanî got aliyên siyasî partiyên siyasî alî me nakin û min ê jê bipirsiya ez ê jê jî bipirsim li İstanbulê bawer dikim Partiya Welatparêzên Kurdistanê çûbûn çalakiya wan piştgirî dabûn wan li Diyarbekirê jî divê mijarê de gelek çalekî çêbûn tê çi bêjî kek wahîd Ya min goya niha erê em neh partî di platformê de ne lê belê her neh partî xebatê wan û nêrînên wan jî li dij em bêjin ki dersa bijarta nevekevdime
وهركس ما المسألة كاكو وحيد از سرنافي قال از مرخدك ما كاش تجي ببرسم يعني بو تشل دشي في اوي دردك كيف از اذا حتى وان شي هروي جبينه شي يعني بو تشل راديجن كبري جران يعني كبري جران شي علاماتي نافيتني يعني هن هفال دبيجن كي درس كردي دفي بفا زمان كردي بفا زمان پرورده و زمان پرورده و زمان فربي حياة نبا ام ويا قبول ناكن طبي اويا مگویا علامات ناویتنه کبری گرانه ام جي دبيجن اف جي درفتك جبو في درفتشي دفي ام خباتي خو بمشينه ام بوك جالي كده بلاتفورما زمان ده جالي كده از بوك چالاکوان زمان و ام بيجن كي چالاکوان پارتيا خو ام يعني حفتايك لكولانا ودمكتبات دبر مكتبات ام تخبت يعني جالي كده يك بيك ام تلفوني بدورا دكن ام دبيشن دبي فون فورما بدن مستقبل من بحث كر دبي فورما بدن طلبات ومالبات وان درسين بجارته سيحب بجارن نابینا بیستو چند خالانده و سه هوا ببجرد گرک مالبات ببجرد لیبلی پرانین yani em bejin ki müdüre mektebe van formajı nadın taleba. Yani li cem xwe ew tije dikin û li gor dilê xwe çi dikin. Yani berastî tabii هناك مكتب هنا او فورمات ددن ونظام يعني işe koyduk lebede kraniye van yani bu kurdun o vaktan derece mu kurdu jid peyven li şufat tersin dizanın ki yani devlet erefi mafadaya li kares be evya li dijwan karbine ji bo bêjî dilê yani bitil naxebite û yani wek dibe hema çi bû bila ve wî havî yani em bêjin ki piran cara em bêjin ki ji bo pol vebe yazde kes pêwîste ew wek dilekça 10 kesa didin yani wezarete ya müdüriyete perverdehi bu şekli hareket dikin. Le vakti meref divan daxwaze xwe de bi ısrar be mecbur dibin vana bicîtîn. İşte problema me yên dayîk û bavên zaroka ew e em di daxwaze xwe de bi ısrar. O problema me idine jî migoya li vê meselê siyaseta Kurd ki ya serdest dûr dinêre eger îro em wek tevdên wek bloka Kurd em di zimanê xwe xwedî derketine me vêya erê em nabêjin bira yani zimanê Kurdî bibe zimanê dersa bijarte na em dibêjin ki ji seretayî heta üniversitê divê زمانه کردی به بکارانی لی ایرو ام بشه که سنفا 5 6 7 8 بیاجی درفته که هفته 2 ساعت ترناکه و 2 ساعت yani ام بشه که دفعه به مجبوری نه بجارتی yani tevdin zaroka yani ام بشه که ام çaba بسالان به ترکی yani mektebada Türkiye makvan deve tevde mektebada jî Kurdî jî wek yani mecburî be jî neke hew Kurd bibijêrin waxta
yani em bêjin ki xwendevan şagirtên li Kurdistanê dijîn divê tevde bi yani em bêjin ki fêrî Kurdî bibin. باشه کک وحید وقتا ما عندك مایه کک صبحی دیسا جاوی کت برنامه کت وای هات کک صبحی تو دکوین نظام پروبلما اینترنت آته ای چیه؟ اینترنت از اوتل کی میگم از حتما دیاربکر آمدیم اوکا لپتوپ چوز جیبی زبری میشه هما تو اوات نیفچه مابود تو بپیده دکی دیسا جیبا من ناچه هفالدو از ویا بیزم بنیل استانبولی خواتی me ev ki kovereka zamanı me zazaki yemaz est o komena şopa kurdi eva ko keki Ali Çeven komena wan bu evji xabatê mera xabatka hevkarî dikin yani hindik vinjî kadroka hindik vinjî em mexhin bu wan xabatê xwe ku dikin ez hêvî dikim wan nivîsa hemû kes bixwînin û takîb bikin yani di wêrê da em ênî tecrübe me ku ve 5 sale em li wê gorê hereket dikin ev ya giring e yani tenê nedê hev eger sîçil hevej xwe norm kadro vedive em wî ew bikin yani û ji xeynî wî jî xebatê ku îsal Partiya Welatparêzê Kurdistan kir xweşa min jî çû ve pîroz dikim li Diyarbekir û heremê diçin ba esnafa û mala ev ya a giring viyaye yani meriv tenê pankart veke û daxuyanî bide nîne ew hewce ye em li Stenbolê jî viya bikin yani vêgav eger li Stenbolê yani tabii ne Armanca ne tenê Esenyurtê li navçeyê dinê jî li çend ciya eger ku sala were înşallah em ê vebibin ez wisa bawerim çünkü me têkildarî bi Wezaret Navçeyê Wezareta Perwerdeyê ra danî bi Qeymeqamlixê ra danî bi Ewka ra danî em çiqasa hindik merivin jî em bi şev û bi roj dixebitin û bi dil û can dixebitin vêgav jî dengê min hindik e bi rastî yani ez çend tiştê teknîkî bibêjim misada wê hebe teknîkî yek em bibêjin ki ku malbat kî daxwaz kiriye tercih kiriye lê hayî wêz dersa Kurdî tineviye îro hîn kir ku hayî dersa Kurdî jî heye bira here ji dibistanê ra bibêje wala min tercih kiribû ê hê wê wext jî neqediyaye ez dixwazim terciha xwe biguhêrim heqî wî heye eger dibistanê got heqê te tune ew ne rast e bira form bixwaze eger form nedane ki ew dilekçekekî me numune par vekiriye bira ji wê dilekçe bidne dibistane qeyda dibistanê bibêjin ki ji bu sala were em ji zarokê xwe re filan dersê dixwazin heremê me ku xelkê zaza lê pirin bira dersa zazakî bijêrin ki ku fiîlen bibe heremê me ki xelkê Kurd lê Kurman jî lê biborin her du ji zanaveyê me ne bira dersa kurmancî bijêrin ku bibe hinek carna davêj ne di medya civakî de her du dersa dibijêrin wisa nabe hevkî meriv dijibêrin heqê meriv ji hevkî re heye çend tiştê dinê bira ti di mamosteyî müdûriyetî eger ku gotin mamoste tinîne viya mev jê re godar nekin qet bira godar nekin bira vandaxwazê me binêrin û bibêjin ki win qeyda me bikine daxwaza me bikine qeydê belkî ev sala were ku wext têr hebû têr kir evê mamoste bikevine kadroyê eger ku mamosteyê kadrolî jî nebin hevalno ez wî tişî ji we re bibêjim li gora vê rêzîknama yönetmelikê eger mamostê bi formasyonlî bi kadrolî tinebin jî mamostê Kurdî ki ne em bibêjin mamosteyê em bibêjin erdnîgariyê mamosteyê dersa Tirkiye eger ew jî Kurdî bizan ve em bêjin sertifîka wî heve tineve mekteb dikare wî bike wê dersê jî em bibêjin ki ku ew jî nedîn dikare çi bike dikare ji derva jî mamosteyekî yekî ku dersa Kurdî baş bikar ve bide dikare bîne wê dersê bide em vana bizanvin û ji midûr û mamosta ra bibêjin çünkü piraniya wan jî nizanin yeka dinê binê em hemû dixwazin ku ên dersa Kurdî be dersa fermî rast mesela tenê vî heqa dersa mektebê navîn heye
من ایرو تشکی پاروکر گرم پاروکر و آن مبری پاروکر بود دیلکت کی داخوازنامه کی مستر کوماریا ترکیه و وزارت پروردگاری برشیاند بود اگر من پارو نکر و نیزه از گاو کی یا نصفه پارو بکم ایک وزاری وان ناچن دبستان ناوین برا حتی دوشمیه گرچه من داخواز کریه انشالله زیده به وقت اگر نبود حتی دوشمیه برا جبوی دبستان ناوین بخفتن برا اوجیش اسناف کی را بیشن جمالبات کی را بیشن جیران کی خراب بیشن برا وظیفه ما حتی دوشمیه بیاوه پر گرینگه yani biraz rojava me taybeti viyabe. Em bibêjin dişemê qediya. İca bira malbatê lîsê wan daxwaznamek mînak em li parve dikin bira biçîne Wezareta Perwerdeyê bira biçîne cîmerê ser û komariyê ê ku bixwazin doz vekin jî bira bi fermî biçînin bi posê biçînin bi xeylî. Ji bo viya mafê dersê mafê meriv heye. Belkî hayê ve jêtinîne. Belki hayır raya geçti jetiniyle. Ez bibêjim min şahsê xwe min got ez dersa Kurdî dixwazim yani tabii me hetana pir daxwazname çiyandiye lê bi boneya vê hefta dersa Kurdî û bi boneya vê programî ez bibêjim me bi şahsê xwe ji Serok Komariya Tirkiye daxwaz kir nanîncî me doz vekir vê gav doza îdarî ji bo dersa Kurdî care yekemîn me Serok Komariya Tirkiye vekir. Bira insanê me bizanî ku meriv van heqê xwe dikare bi kar bîne û ez ve hemiya rica dikim sebep emana li ser sebeba nesekirin bira vê pêvejoya biqede em bizvirin ser sebeba rûnê nixaş bikin xewat bikin heta roja duşemiyê kekê sîraç pir giring e eger tu bivî wesîle sê hev zarok dersa Kurdî bijêrin yekînê bibe sebep hevkî bijêre ev ya pir giring e li Stenbolê digotin ki ya ve kes naxwaze ew ke mamoste em dizanin yani gelek di rêveberiyê dibistana û mamoste hene ew jî li hêviya xebat kîbûn me ew xebat îsal nîşan dal Esenyurtê vê gav yani belki herkes hayê wan ji wan xebatê me tune ama ew xebatê me li Stenbolê di medya civakî da û ê ku medya civakî dişxulînin hê tişek me parve nekirine jî em ê parve bikin yani bandorik çêkir têr nake helbet lê em vî hewlî dewam bikin hêvî dikim tabii ki pêveja Tirkiye bê guhartin ama em vê wekekê vahît hêja got ranegirin kevê ew giran em wan daxwaz bikin qebûl ama tişek em ana bikarvin kar bînin insanê ku ditirsin jî bira xelkê me netirse ev ya yasayî ye êdinê Tirkiye ku got filan û bêvan em diçire berdibistana dibêjin filan û bêvan ez dibêm eger tu Qaradenîzî tu dikarî dersa lazî bistînî bixwazî qet rê nadine ki tu keskî em bixwira geva dixebitin bira ekeke wahît wan jî bikin ew kê ku me parve kiriye meriv dikare dibistana jî hîn bike em wan bixwira dibin hayê insana jêtinîne wan nîşanî wan din û bi deha bi dilkî rihet xebatê xwe bidomînin û evê ku li İstanbolîne û vê gav dengê min diçe wan ez rica dikim bira rojkî du roja xwe binêkê bira nebêjin ya we belkî zaroka tercih kiriye filan bira heta dawî hewl bidin em bibêjin sed hev di sed hev hat guhartin evê baş bibe û ez hêvî dikim sala dinê zîl ji bo dersa Kurdî jî lêxin باشه gelek spas kek subhî ez biçim aliyê kek Mihemed Saîd kek Mihemed Saîd cenabê te bîstek berê got em bi partiyên siyasî ev û dibînin em diçin cem wan Hüdaparê te got alîkariya me dike partiyên din jî hene gelo hûn naçin cem ew partiyên dina hûn bi wan re têkiliyê we tune yan divê hûn biçin bigerin li Batmanê gelek partiye hene xwasî ku ez çapemeniyê min dişopand li wir jî ji bo dersa bijarte Partiya Welat Parêzên Kurdistanê derket Kolana li Mardînê derketin li İstanbulê li Diyarbekirê hûn naçin cem wan jî kek Mihemed Saîd Bele rastî Partiya Welat Parêzê Kurdistanê têkiliyê me mevre hene
وقت اشتكي تدي او شغل على قد خبتن امشي لا قد خبتن يعني تدي مثلا كما كرديه بي مرج مرتبر الزونين اخر يعني اجابنا كزارم با ولات بارزي كردستان بيجم درزاب بجارته بشن شو جاميرا دشكلن شو خباتي خدكن عزيز خوجه سركي واي باتمانيه دوستانيا ما قال لك ام دايم تشمه جيفيني وانا كوشتنه ما يقول نافا مواد برسكريكتنه يعني بني من سريع وجي مشتركات رأي عزيز إيرو باتمان صدي 65 هفته پارتیه که صدي 65 هفته پارتیه که و معسكري دولتي معمورية دولتي أنا الدورة باتمان شنودي عربانة مواجهة درخن كردي باتمان صدي حشته هفته 5 هشته الپارتیه که ام غازنا جوه پارتیت کن او کارن تشلاب کن بریم حواله میریجی گوتن ایرو هدا پارچی باره ایرو باتمان صدی ده دوزده çıkan بنگه کواهیه البته او کواهیه yani تبلیغونه کواهیه باشه ایرو کاره مازن پارتیا دمه کارب که مکر نکر امکنه پارتیه و امکنه سازیه نزی و حق مقابن ایرو الباتمانی وکا صندیقه و هنک رخصنی وک مهنه به پارتیا دمه وگره داینه اوجی همان تشتن تدبیجی صارن جمدینه شخوی دنگی نابنا خواه yani müfid işte temenniyete bavar dikim dest dede ve te vakta tüpeyi ev hat biramı salen hafte ve haşt hen adi siyasi dugotin biraz zamanı kurdi bir zamanı perverdeyi bir hakikaten bekar binin hen ahvalen ve demet goçe em serxabuna Kurdistan'e tuhaz zamanı kurdi bir ام جبوی پروردهی چه ما دخابتن ام چه ما به حقیقت خوازن yani devek abnere اوی کود کوتن bağımsız Kürdistan pozisyona sarxoya İro adına çastı İro adına çıktı İro de kademe atına xwari az dikkat ki tarih diroki jora bejim baden bir demjar ve biye beni sal 1978 1978 ايش عسكريه atma اسه نو زوجيمه عاملين 23 ساله ام قدامت المجي نزي باطنا ومو باطنا ده قياس حدا ويرو بنا محلا يمكن 25 حبقين شاتنا مرامه بروباغندا تكن شخور لو كيدرن كيبن وانا قلنا وا بوجي نجي بك كتشي بو تشين وين ظن السري وادا معصوم قرمز نبي خورتك معصوم 100 شخص الناس هات الصفقه بابي ما بدريش بكي 20 متر دريش نبدا تكي حريها ونسد كي دريش بقول خاص صرا بقولوا خبر دان ماركسيزم ولانينيزم وباخمسوس كردستان الشيخ سعيد سرنكت مصطفى برزايم سرنكت لانين وما وفلان فلان ده بابي من انسان كي خواندون ونويسين عسكريين مديش ويجا سريغازي كيرغو معصوم ما شاء الله يستر كابوجي ما مستقبو ولوكم بيان بكين وشخور هوالتي امريكا بكن والبازي روس ددن وروس بشتاوا دايم عرديه روس هوالي دايم بشتاوا عرديه هوالتي روس نك روس بردايه انا خالي عجي قوم ما خوا قلت لني هو قلت والله لا هو ما خلاني نظام يكون بيان بكن هوالتي امريكا يعني براي عزيز وتيك روجا عول مر شوت رابع مر نراس رابع ومر هدفك دا بيشي اخو مر في هدف اخو تخواري مر بره هدف دافيالي داويالي وندابون الريه يعني بتشاستي تشيبون بشا ايجاد مدف تبي بردايه مدف تبي بردايه ايرو 7 مليون 10 مليون انسان لبايفي اوكي اجا من كارن يعني كان بيج يعني بيقتك ورا سياسه من بورن از حرمش تبارد جيم يعني ايرو اجاب وانا بيجا بيواجينا به تمكي قل بايوه مرات بايوه ايرو من كارن نيارتيجي بي بارتي ربكن انا كانوا ورخنبكن امكانك مسيوا بيش جدلونا واي او كارن او بارتي كارب مثلا زمان مثلا ستونا نتواي زمان يعني يا عزيز اخوان بعدك يا عزيز وطيك كردي خبر ندم وتيس كردي خبر ندم وتيس زماني وي دولة رسمي نكردي به برا بيسحب كردستان ابن ايراني من ظانن از شما ايراني بكي وجي ديت به هر مكان ابي كردستانه
başkenta ve ne payitaxta ve Sineye sanandaje. Dora ve çen vilayet ne? Nakşa jiye. Yaske Kurdistan le muhabim lure zamanı resmi Farsiye. Dibistana da zamanı Kurdi tune. Ez çok mecbur Kurdistan'ı. Kurdistan'a kabe zaman. Yani elbette ne tabu zamanı ki ilo ekun dinle tavaşaft katine yek zamanı yek pevne şopiye. Yani o şopiye me davetiye me libasa me çarke pire ke me libasa pire ke me tepçune. Destime de zamanak devime de maye. Evcim zarukiye me jivadanaj bilkirin. İnsani o kavmane komil. Vi zamanı koyu derneğin. Levya bir devlete serbukhot şay şey ne be? Belki etşari devlete şey ne kim? Ama hazar sat sala emtikabetin mehine gidecek ne diye. Bir tane harbe zamanı mı oldu be? Şimdi bir ay en şey varat bejin en şey em hataj me be eve ku وزير خمسارن دبي كافيغا نوقت فيها ام حتى كردستان شينا بنظام شيء ام دور بيجي براي عزيز دبي كردستان فيها شينا به دمرا زمانه ما وندانه به جبر في هواي بانكا مشاركه سيده امريكا وهر بروجي ما ماي ازبارم سبيسما من احمد الولي انا زينه امير وجي فيتش بينا زمان في زمان امي جدي زمان خوي دارين انجليز زمان خوي دارين سلام رضا باشش گیدش میتونه محمد سعید گرک سپاس ولا صحبت آوا مری تیر نابل ما وقت خوب برد تماس را بولما كيكي سراج مساعدة بدم كيك صبحي از خوازم آخفتنا تالیه جی بدم حریکی چی و کی میشتی و خوازن بیجن لزیده بکن هون قانون آنا بیش اما مشته دست ببین کیک صبحی فرمو نا جبوی که ماسکی نام هوالی دمیرا اگر ایک کدویژن ام پرورده یا بکردید خوازن درسا بجاره نخوازن جهوا وان ویاین زانی ماموسته بریا دولت درسا بجاره آنین 2 سال بری جبوی زانینگه ها üniversite hareketi kampanya imzayı kirin o gotin em dersa bejare dixwazin le üniversite gotin em dersa bejare dixwazin o وی چاخی پاری او daha حشک بو دولت و لوان خواندوان را لی پرسین که کرن هنک کارا دبستان آویتن هنک کتن حفظه پاشی برعات کرن اما بسرا 2 سال بشورا دولتی درسا بجاره آنین عین حرکتی راو boykot کر evya تشکی سوسرته انسانی که گوتن evya تشکی به قیمت ام جوی بونه خوی لیدرنا کردن ام وی جهابی بنوان او زیده وان گودار نکن باور کن خواتم باش بکرن اوی جواتا کردان اینی لی بزوره از بهوی me لی استانبولی وی خالقا بشکه هنجی خیره خوب ببین آلیکار تابی جی کن لینه herkes erci giringe لی کل استانبولی وی خالقا بشکه اوی کرد خویل زمانی خود در کبن اوی کرد ستاتیا زمانی خوب بکن حتی امی ترکاجی تشویق بکن برای اوجی بستینن 2 ملبرد بستانه کی کرد جنکی کو و بوه گو حقی وهای و از خوازم زارو که من کردی جهیم بوه یعنی تشه نگاتیو امل دوان اینی نرن به پراتیکا خو ریلی وکن مخواست از ویا بویجم و از دویجم لکه داری برا بون البت ام خواهی زمانی خود در کبن و وی سه رویجی باش بکار بینن و گلک سپاس و همیه را و چارپر مدیه را و کردستانی می هیجا زمانی می اگر قیمتا می اگر زمانی دیو باوی می ام گره قیمتا وی بزانفن هرن ببین سبب زاروک برا درسا کردی بجیره بخیر ببینید گلک سپاس که صبحی مارا تاوا که وحید گوتنی خوی تالیه تشتی تجبیر کری تتخوازه مساج خوی تالیه بیش yani tabi her Kürt ji bo zimanê xwe xebatê bike û dersa bijare ji bo zaroka firseteke divê em vê firsetê bikarbînin û ji bo ke yên ke haya wan jê tune yan jî vê firsetê bikarînin mirev hişyariyê bide der û dora û ji alîkî de taqiba vê îşî bike yani here mekteba em zanin wek kes
insan dersa bijarte yani bijari Kurdî bijara divê hûn veya bidin wezareta perwerdehî yani müdüriyeta perwerdehî hûn li cem xwe tune bikin sibê em ê hesab ji we bipirsin. Bravo. Hatta em vana nekin yani nerin wek dibe destê merev devê merev ve hevdû nebe yani em bêjin ki em mekteb müdür û mal em negerin yani hemsariyek heye û ji alîkî de jî alîkî siyasî yên Kurda li meselê dûr disekine ehmiyetê nade vanîşe divê êke yani berpirsiyariya xwe zane û ji bo zimanê xwe tişta dike dibe bana evan sê rojên dawiyê wek tije derbas bike. Yani em bêjin ki kek subhî zane mesela yani Esenyurt'ê çend heb ortaokul hene telefonê wan û wek dibe e-mailê wan yani divê merev bi israr ji wan bipirse heya niha çend kes ders bijartiye ve form bi çi haviyê çêkiriye yani merev hevdû bila zane bin ki hin kes hin der û dor yani taqiba vî îşî dene û merev ji wan re bibêje eger hûn wek dibe bêedaletiyê jî bikin em ê hesab ji we bipirsin. Yani evê wê cem we neme îro devrana wê lê belê sibê devran wê biguhere vî halî namîne. Kekê vahît me viya bidengo û çapameniya heremî li wê derê son habere çi ye ew kiriye bela kiriye pir bela biye li Esenyurtê hemû dibistan yani di wî warî da ew bûne me bidengo û etişkînê jî bibêjim kekê Sîrac te maf nedabû min esket nabeverê bibore di civînekî 3 sal 4 sal berê da wext teze dest pê bibû belkî zî çarper medya ve belkî Deng TV yeke wiha Kurdistanî bû moderatör pêşniyarî kir gowerin ve platforma Zimanê Kurdî û Hez Kurd û filan û werin bi hevra xebat bikin mamoste Şerafettin Cizîrxan wê Cizîrî wê çaxê berde bikbû wî hema birî bû gotbûn na hema bira herkes bê merab xefte û mixabin platform jî naxefte wê gav tu berdevkî aşara pêşniyarî tînim ez jî hatime Amedê ji bo civîna ziman û netewî ez ê jî sivê li vir bim înşallah û ez pêşniyar dikim werin em bi hevra sivê derkevin piştî saetê êvarê her meheleka ku en înî Kurdî xeber nade em bêjin taxa heftê pênca ye 75 yile a pêşniyar dikim ku we got platforma xwe ra xeber de ez hazirim bi mira materyal jî destekî heye îşê 300-400 hebebî ê wê jî bînin em bi hevra xebat bikin biraz însanê me ra jî fêm boran binê em li Stenbolê misadeke em li Stenbolê em û çend yani xwezayî bû qet sadece me ban kir me got mê xebatke wiha bikin hinek civanê Kurd jî hatin bi me ra dikin û her roj bi şev bi rojî me rane we firset werin sibê em 2 saetê xwe cihê bikin û bira xelkê me jî bivîne ku we însanê me li her cî daxwaza axaftina xwe mafê ziman dixwe hem li hemberî dewletê hem jî li hemberî me ê ku xwayî li ziman dernekevin belkî dirêj kir kerem kir باشه gelek sağ be spas kek Mehmet Said tu gotinê xwe İtalyê tecbîr kirî dixwazim بس مالي أبا به باسكم خباتي خبار روج بدوم إن شاء الله مستشكل مهم إن شاء الله سلام رجع بقى تباخش gelek sağ be mala ve ava be
تماشاوان هجا مب سه میوان خوی هجا مجارا درس بجارته نیرخان دوی نابره ده هن آلیا جی چوم سیاست کر چما سیاست مکر ام کردن ولات ما کردستانه ام جولات خور ستاتوی دخوازن و زمان ما کردیه درس بجارته پیلک کی جبوی ام بگه جن آرمان جاخوا جبوی و که هر سه میوان مجی بوی هشمندیه صحبت کی مرخوش کرد دست مجوان نابه به ویا کجاره کی دن ام و مجاره برنگ کی دن شیروه بکن حتی جاره کی ببینین بخیر و خوشیه ده شب باش شب باش